Ê ku bi xwendinê xwedanê nerjîne dê di şer de xwînê birjîne. Va yek ji slogana Zanîngeha Kobanê ye. Rast e di welatekî de heft salan di nava şer de wê sloganên xwe jî şer tê de diyar be. Piştî Zanîngeha Efrînê û ya Qamişlo, Zanîngeha Kobanê jî hat vekirin. Tê bala her kesî ku bi çi berxwedanê ev bajar hat rizgarkirin û ji bajarekî wêrankirî di demeke kurt de û zimanekî qedexekirî zanîngehek were vekirin li cem xelkê herêma Kurdî pîroz tê dîtin. Me jî serdana Zanîngeha Kobanê kir û li gorî rêveberiya wê zanîngeh ji du fakultan pêk tê, yek ziman û wêjeya Kurdî û yek jî zanyariyên bingehîn. Di Zanîngeha Kobanê de du fakulte hene, Fakulteya Ziman û Wêjeya Kurdî û Fakulteya Zanyariyên Bingehîn. Di Fakulteya Zanyariyên Bingehîn de beşê Fîzîk, Kîmya, Bîrkarî tê perwerdekirin. Di Fakulteya Wêjeya Kurdî de jî beşên Ziman û Wêjeya Kurdî ne. Sîstema zanîngehê çar sal in. Wekî tê zanîn ku xelkê Sûriyeyê bi hezaran koçber bûn, piraniya xwe kesên akademîk bûn. Lewma astengiya ku zanîngeh dikişîne ew e ku kesên pispor kêm in. Lê hêvî hene ku di pêşerojê de ev pirsgirêk çareser bibe. Ev gava yekemîn, sala yekemîn ji zanîngehê ye. Li gorî ku îsal amadekariyên me kirine ji bo van fakulteyên me vekirine tevî beşên me, kadrên ku niha perwerdehiyê didin têrê dikin. Lê di demên pêş de ji bo sala du û jor de tir eger fakulteyên din jî vebin her wiha madeyên branşan yên îxtîsas ku eger bên zêdekirin ji ber wê jî pêwîstiya me bi kadrên akademîk hene. Her bandora şer diyar û berçav e. Xwendevanên zanîngehê diyar kirin ku piştî heft salan ji qutbûna wan ji zanistî û perwerdê em bawer in dê hêvî û xeyalên me di vê zanîngehê de pêk werin. Taban em pir pê kêfxweş in ji ber ku berê yanî zor zehmetî hebû diçûne û rê şagirtên me diçûne li Helebê cî yanî mesela cî seken va tiştane yanî pir zor bûn û rê jî pir çetin bû xwestin çend salên destpêka şoreşê de. Ama niha yanî yekemîn zanîngeh li Kobanê em pir pê kêfxweş in û belkî jî hîn ne tam yanî 100% yê miyê bil miyê ye. Kobanê piştî rizgarkirinê ji çekdarên DAIŞ'ê bi lez di her warî de xwe da ser hev û ev zanîngeh jî yek ji berhemên berxwedaniya Kobanê ye wekî xelkê herêmê dibîne. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, bajarê Kobanê.